Cihana sêpolar û stratejiyên sereke yên aktoran Kurdistan Lezgiyeva. Cihana sêpolar di dîrokê de jiya ku di nêrîna pêşîn de xuya dike pirtir e. Mînak di şert û mercên hilweşîna Pergala Versayîles de sê navend bûn: Yekîtiya Sovyetê, Almanya, Hitler û Hevalbend. Blokek demkê di navbera her du yekem de ew xurtkirin û dûvre hevalbendiya Rojava bi Yekîtiya Sovyetê re bû sedema têkçûna Reich ê sêyemîn. Hilweşîna bloka Rojhilat di dawiya şerê sar de hinekî ji ber parçebûna di navbera Moskov-Pekînê û Pergala Sêpolî ya têkiliyên di salên 1907 û 8 de. Ne tesadüfe ku dekan û profesorê dibistana lêkolînên pêşketî yên navneteweyî û herêmî li zanîngeha normal a Çînê ya Rojhilat Feng Shaolî têkiliyên sêalî wekî kategoriyek bingehîn a dîrokê bi nav dike. Têkiliyên dualî û piralî çibin jî siya aliyê sêyemîn dewletek an komek dewletan her dem xuya ye. Ger cîhana du polar bi pîvanên pîvanê were berhevkirin, wê hingê cîhana sê polar avayek tevlihev a kontrol û hevsengiyê ye ku di sê pîvanan de dizevire. Em lê zêde bikin ku hêza her sê lîstikvanan nedomdar e, dikare dem zêde bibe û hem jî kêm bibe. Mîna ku di cîhanek du polar de her aktor hevalbendên biçûk berhev dike, hevalbendên neşkerî, siyasî ku parastina hevdû an guhertînên nerdir ên civakên ku li ser hêza jîr an hegemonyayê nirxê hatine avakirin pêktînin. Hevalbend gelek caran hewl didin ku xweseriya stratejîk ji xwe re li herêmên ku ji bo wan girîngin mîsoger bikin. Di rewşa her du sê goşeyên Asya Rojhilat de ev xal bi zelalê xuya dibe. Her wiha çend stratejiyên siyaseta sêalî hene. Yekem, aliyan li ser parvekirina herêmên bandor an ji qadên berpirsyarê qaydeyên nistîkê yên destnîşankirî û rêyên çareserkirina nakokiyan gêiştine hev. Di eslê xwe de ev plana ku piştî şerê cîhanê yê duyemîn hate pejirandin, dema ku hemû welatên serkeftî di nav de Çîn bûn endamên daîmî yên Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî û hêza vetokirinê. Lêbelê her ku pêşbazî zêde dibe an qaydeyên xirab têne bikaranîn, ev model namîne. Duyem, stratejiyek rastîntir dikare wekî giraniyek li ser pîvanê were binavkirin û ew tê bikaranîn, dema ku aktorê sêyem bi hêzek girîng ji her duya pêşîn kêmtir be, da ku nîzama cîhanê du polar xuya bike. Lêbelê bêyî alîkariya aliyek sêyemîn, her du hevrikên sereke nikaribin bi ser bikevin an serkeftina xwe ava bikin, ji ber vê yekê ew wî dikişinin ser milê xwe, carnan di berdêla parek ji xweseriya stratejîk an azadiya çalakiyê de li derveyî rûbirûna sereke. Bi gelemperî lîstikvanê sêyemîn bi rastî bi manevrayên jîhatî hêz digire piştî ku model diguhere. Sêyem, stratejiyek din dikare were gotin dostaniya li dijî di edebiyata bi zimanê îngilîzî de bi gelemperî jê re hevseng tê gotin. Du lîstikvan li dijî ya sêyemîn ku potansiyela wî ya zêde xetereyek hevpar çê dike, dibin yek. Kapasiteyên wan ên hevbeştehêlin ku ew di ji berê xwe têk bibin an bi kêmanî wî bikirin. Pir caran yekîtî ji hêla ramanên pragmatîk ve tê fermankirin û dikare hevkarên nesiruştî yek bike. Mînak hevkariya bi zorê ya bloka Anglo-Amerîkî û Yekîtiya Sovyetê li dijî Reich sêyemîn di şerê cîhanê yê duyemîn de ye, wek ku Winston Churchill got, eger Hitler dojeyê dagir kiriba ez ê bi kêmanî di meclîsa gelan de li ser xweş bipeyivim. Carinan tifaqê bi vî rengî bi bingeheke hevpar a îdeolojîk ve têne çêkirin. Lê gava ku metirsiya derveş holê rabû, dîsa pirsgirêkên navxweyî derdikevin pêş û hevalbendên duh dibin dijmin. Ya çaremîn, stratejiya rûniştina li çiya û temaşekirina şerê pilingan di du guhertinan de tê dîtin. Ya yekem hin biyalîbûn an ne destwerdanek dihesibîne, lê diya duyemîn de hêzek sêyemîn dê hewl bide ku her duyên din di şerekê mirinê de li hemberî hev derxîne û dûvre serkeftî biqedîne. Bi şêwaza gotina navdar a Harry Truman, eger em bibînin ku Almanya bi ser dikeve, divê em alîkariya Rusyayê bikin û heger Rusya bi ser bikeve, divê em ne şert û mercên ku ez dixwazim bi ser keve bibînim. Nîqaşên hevdem ên li ser ciyê Kurd di sê goşeyê de hêmanên her yek ji van stratejiyan pêşkeş dikin. Ev hinekî ji ber ku di cîhanek sêpolar a hevsengiya hêzê ya mobil de yek stratejiyek bihêsanî bi ya din tê guhestin.